Li herêma Efrînê tevî tê gotin ku Komîteya Vegerandina Maf heye. Erebên hawîrde û çekdarên milîsan reng û awayên milkên welatiyên Efrînê diguhêrin û bazirganiyê pê dikin da ku pereyan bistînin. Li gor malpera Efrîn Post kesekî hawîrde ku bi eslê xwe ji Qelemûna gundewarê Şomê ye, malek û dikaneke bazirganiyê yên welatiyê Kurd Ramî Îbrahîm yê ji gundê Dêrsiwanê yê bi ser navçeya Şero de ye, li taxa Eşrefiyê firot. Kesê ku ew mal û dikan kirîn, çekdarekî milîsên Feyleq Eşşam e û ji parêzgeha Idlibê ye. Mal bi 1400 dolar û dikan bi 800 dolar kirî. Herêma Efrînê ji sala 2018 de ji aliyê Tirkiye û grûpên çekdar ên bi ser wê ve hatiye kontrolkirin û xelkên wê rastî hemû curên zordarî û şkenceyê tên û herweha siyaseta guhertina demografî berdewam e. Li Der'aya Sûriyê li gorî dîmenê vîdyoya roja Pêncşemê hatiye girtin, ji ber pevçûnên tund şêniyên wê deverê ên piraniya wan temenê xwe kêmî 18 salî ne, neçar kirin ku xwe li penogeheke awirte ya li avahiyeke dibistanê hatiye vegirtin bigirin. Doktor Ebdulfelah ê di ofîsa rêveber a di warê alîkariyê de li Der'ayê dixebite got, Niha li van navendên demkî nêzîkî 1300 kes hene, an ku dûra 300 malbat in. Wî zêde kir û got, Di cih de alîkariya mirovî û tendirustiyê ji van malbatan re ji hêla şaxa Heyva Sor a Sûrî û Komelaya Plankirina Malbatê ve hate pêşkêşkirin. Roja Duşemê li Der'ayê û piştî têkçûna gera dawîn a danûstandin di navbera hêzên hikûmetê û opozisyonê de û ji ber ku bû sedema zêdebûna leşkerî li deverê, pir kes ji deverê reviyan. Dûra artêşa Sûrî hewl da deverên li bin destê hêzên rikberiyê bi dest bixe. Roja Pêncşema borî, piştî ku rikberan êrîşeke dijber birin ser bendê kontrolê yê artêşê, tundûtûjî zêde bû. Zêdebûna herî dawî ya herî mezin e ji vî rengî li Der'ayê, ji dema cihê berê yê opozisyonê di 2018 de vegeriya bin kontrola hikûmetê. Piştî li meha borî 18,000 niştecî neçar man ji deverê birevin, Neteweyên Yekbûyî banga agirbesteke yekser kirin. Duh roja Pêncşemê ji ber agirê bi daristanên Tirkiyeyê ketiye, kombûnek li herêma Kedîkuyê Stenbolê hat lidarxistin û xelkê tê de nerazîbûna xwe li dijî hikûmetê nîşan dan. Çalakvan Atko Şehîn lûme ji hikûmetê kir û li gor wî hikûmetê hîşt gelek ajal werin kuştin û mal û xanî werin şewitandin. Şehîn hikûmet şermezar kir ji ber ku hikûmetê koçber bi wî agirî tawanbar kiribû. Şehîn got, Hikûmetê gotibû ev tiştine texrîbî ne û kirin tiştekî nijadperestî û gotin welatiyên Kurd û koçberên Efxanî gunehbar in û ew wek dagirker û sizaker kirin armanc. Di şewata daristanên Tirkiyê de herî kêm heşt kes şewitîn û bi dehan kes di nexweşxaneyan de têne çareserkirin û ta niha jî nehatiye kontrolkirin. Îro Hizbullaya Lubnanî çend mûşek bi aliyê Îsraîlê de avêtin. Di vê derbarê de, Hizbullah di daxuyannameyekê de ragihand ku wan bi dehan mûşek avêtin bo şahiyên çûlê li derdora bargehên leşkerî yên Îsraîlî li Mezarê Şeb'a û wek bersivdana topbarankirina Îsraîlê bo bo şahiyên çûlê li başûrê Lubnanê. Roja Pêncşema borî artêşa Îsraîlî bi çekên ezmanî başûrê Lubnanê topbaran kiribû û tekez kiribû ku wan cihê ku mûşek ji başûrê Lubnanê bi aliyê bakurê Îsraîlê ve hatibû avêtin kiribûn armanc. Tê zanîn ku di çend salên borî de şer di navbera Hizbullahê Lubnanî û Îsraîlê de hatibû rawestandin û piştî çend salan ev yekemîn car e ku şer di navbera her duyan de çêdibe. Li Yûnanistanê agirê daristanan nêzîkî navçeya şaristanî li Esîneyê bû. Bo vê mebestê agirkuj û xwebexş li dirêjahiya şevê hewlên vemirandina êgir didan. Agir ji bin kontrolê derketiye û gihîştiye Kiryonêrî li bakur rojavayê Esîneyê. Agir li dora demijmêr 12 bi dema herêmî li derdora daristanekê belav bû û hîç tîmên rizgarkirinê heya serê sibeha roja Înê mijûl bibin. Dîmenên hewldanên vemirandina êgir xuya dikin ku rûberên fereh hatine şewitandin. Polîsan jî ferman dan rûniştevanên herêmî yên mayîn ku zû ji malên xwe derkevin. Şewata daristanê ya li Esînayê yek ji sed şewatên li Yûnanistanê belav bûye ye. Ew jî ji ber pêla germê ya bilind hatiye tomarkirin. Loma jî rayedar neçar man ku gelek deverên niştecihbûnê yên li wê derê vala bikin. Duh Pêncşemê agirekî bihêz bi daristanên Greenfêla Kalîforniyayê ket û ew agir derbasî daristanên bajarê dîrokî bû. Di encama wî agirî de bayekî bihêz li eyaleta Blumasê rabû û çar kes tê de fetisîn. Nav bexçê dîroka têr û dewlemend ji bakur, başûr, rojhilat û rojavayê welêt, ji bin konên koçeran û mêrg û zozanên geriyên pez, ji bedewî û ciwaniya zeriyên kurdan û qehremanî û lehengiya mêrên wan. Mamik û stran, govend û dîlan li ber lat û zinaran, ji nav girîş û melûan, ji bênderên gundên kurdan, çîrokên watedar û bibandor, Xelefê Şûfî, kurê Mala Qurqurbegê û hin din. Her yek bi çîrok û dîroka xwe, her yek bi reng û dengê xwe, her yek bi şêweyekî û di demekê de, di rewşekê û bi devê civakekê hatiye gotin û rêsan. Benda ma û nasîna van çîrokên resen bin li vê derê û di vê çayxanê de. Ji welatê Elmanya û ji bajarê Bochumê. Mêvanê me ji girê Mişte Nûrê û deşta Sirûcê ye. Strana yekê te li ku derê stra û kengî? Yanî tenê ji bo tu kanibê bi stranên xwe. Baş em bibin yanê ji albûma te du albûm çêkirin a 2050 maşallah tu gelekî zengîl e bi berhemên xwe û bi stranên xwe. Tu tevlî tu aheng û festîvalan bû te behsa Rûsya kir û Hewlêrê kir û wekî din jî ez nizanim. Ew jî ji helbest û ji awazên te bûn? Em û temaşevanên hêja Vê stranê bi dengê hunermend. Tu him li tembûrê û li ûdê didê. Em ê derbasî Almanya bin. Ez bawer im tu festîvalekê li Almanya jî hazir bû.